Evara xoş binerin çarpel medya işe bisem ez û rêzdar Ziya Avcî nivîskar û lêkolîner em bi were em ê medreseyên behsa medreseyên Kurdistanê bikin û her wiha destxet û keşkûlên ku di wan alimên ku di wan medresa da mezin bûne û tê gihîştine û perwerde bûne em ê behsa destnivîsê wan bikin û keşkûlê wan bikin. Helbet cara dinê jî me behs kiribû ka em ê bi firehî behs kiribû ka medrese Kurdistanê li ku ne, çawa ne, çawa ders dîtine û çawa birêve çûne her wiha ew alimên ku di wê da perwerde bûne wê demê helbet ji ber ku matbaa û tiştê wisa tune bûn bi piranî nivîsê wan, pirtûkê wan, berhemê wan bi dest hatibû nivîsandin. Ji bo wî jî navê wî destnivîs ya jî destxet tê gotin û keşkûl jî ew tiştên ku di nav wî da ew berhemên ku di nav pirtûkekî da ya jî berhemekî da top bûne ew jî navê keşkûl e dê birêz Ziya Avcî behsa wan yekû bike wana şîrove bike cardin ji serî de kîja çi û hinek jî behsa bernamaya me bike ka em ê bernama xwe çawa birêve bibin û tiştekî din jî eger hebin pêşniyarên we li ser birêvebirina ya jî naveroka bernama me hûn dikarin ji me re binivîsînin jî û em ê li ser bifikirin ku maqûl be em ê li gor wî xwe biguherin jî û dîsa em hazirin û em gelek kêfxweş dibin bi pirsên we û bi têbiniyê we ege hebin ku hûn ji me re binivîsînin dibe ku tiştekî me kêm zanibe hûn zêde zanibin bi kerema xwe ji me re jî binivîsînin û ez dibêjim birêz Ziya Avcî tu bi xêr hatî carek din bernameyê de û tiştekî din jî ez dibêjim me ew kiribû ku em mehê carekî bername çêkin lê me nihêrî ku zav wext keve navbeyne hinek sar dibe me bernama xwe xist du hefte carekî em ê du hefte carekî bi we re bin. Berê kek Ziya Avcî tu bi xêr hatî û fermû. Gelek spas û ez silavê xwe li we li tev bîneran dikim hêvîdarim em îşev di beşa duyan ya bernamaya xwe de hinek tiştên balkêş hinek tiştên hêja ku di dîroka edebiyat dîrok û di medreseyên me de pêk hatine û bi pêşkêşê bînerên hêja bikin. Me cara din bi tevayî behsa bernamaya xwe kir. Yani bernamaya me çi ye? Ev bernamaya han çi ye? Em ê çi pêşkêş bikin? û ew çavkaniyên li ber destê me ne çi ne? Me kurtî behsa wan kiribû lê dixuyê belkî ihtimal e ew kêmasiya mibe ez nizanim hinek bînerên me yê hêja di vî warê de ew pirsan kirine ez dixwazim beriya ku em derbasê mijara bernameyê ya îro bibin bi kurtî di vî warê de bînerên hêja ê ku me nekariye em wan baş agadar bikin carekî din çend gotin li ser bernameya ku wekî rêze bername em ê pêşkêş bikin ji bînerên hêja re agadarî bidin. Beriya her tiştê cara din jî me gotibû ev bernameya me ji bo kesên ku li ser dîrok li ser dîroka edebiyata Kurdî û li ser dîroka medreseyan li ser dîroka alimên me ku di medreseyan da perwerde bûne û mezin bûne û dîroka ku bernameya din de me belkî ji bîr kir em bêjin dîroka tiştekî din jî ku gelek mühim e dîroka xettat dîroka xettatan ji ber ku di wan destxetên li ba me de nêzîkî sî çil Qur'anên ku 300-400 sal heta 500 sal berê niha ku ji aliyê xettatên Kurdan ve hatine nivîsandin em ê wan pêşkêş bikin û
مجارکه دن آوی برنامه میماریا مدرسه یانه او کسی که دوی والدا ام بیجن لسر میماریا مدرسه یان بخوازن ببن خودی آگاه دکارن جوی برنامه ما که امی پیشکش کن استفاده بکن دوی خصوصی دا یک بریا که از درواز مجارکه دن بم یک نمونه از خازم لسر و میماری بدم مدرسه میرداود yani medrese Mirdavut Hizani em bêjin li gor astronomiyê li gor stêrnasî hatiye avakirin. Ew kesên ku em bêjin divî warê de bixwazin em bêjin bibin xwedî agahî û divî warê de ku lêkolînê wan hene dikarin em bêjin li ser avabûna avayîsaziya mîmariya medreseya Mirdavûtê Hîzanî بخابتن هنا نویسن دیواره دا و کارن خدمتکی گله که جا بکن وقت مثال مدوگو مثلا مدرسه سورا جزیره هیا و گله تشدن ev یک çavkanîme du ewen du berhemên hêjane ku ji alî Seydayê Birêz Mehmed Elî Qeredağî ve hat namade kirin yek jî neh cild bi navê vejandina dîroka zanayên Kurd di destxetan ne. Ev neh cilda teqrîben 4-5 hezar rûpelê kitêban ya ev berdestê me heye me latînizeya wî kurmanciya wî jî amade kiriye hêvîdarim ku demeke nêzik da em bêjin bikeve berdestê xwendevanên hêja. Çavkaniya me din ku divê bernameyê de em ê jî istifade bikin keşkûlin. Ev jî cardin ji aliyê eynî kesî ve ji aliyê Birêz Mehmed Elî Qeredağî ve hatiye amade kirin heft cild keşkûlin heft cild keşkûlên cuda cuda tên kevin yên em bêjin kêmasî 100 sal 150 sal berê nehatine nivîsandin ev keşkûlin û em ê di her bernameyê de li gora imkana xwe bi kêmasî keşkûlekî em bêjin bidene nasîn navaroka keşkûlê bi bînerên xwe re bidin nasîn ka di navaroka wan da çi heye û program bûya we yani çavkaniyê me ev 16 cild berhemin em ji van 16 cild berheman istifade dikin ne wek ku min lêkolîn li ser wan 16 cildan kiriye Seydayê Birêz Mehmed Elî Qeredağî lêkolîn hem lêkolîn hem amedekariya van 16 cild berheman kiriye û wezîfa min jî ew e ku min ew kirine latînî kurmancî û ez vê bi bînerên hêja yê çarper medyaya re parve bikim. Hêvîdarim ku kesê ku divî warê de lêkolîn dikin û kesên divî warê de em bêjin xweyî mereqin jê istifade bikin. Ha keşkûl gelek kes dipirsin keşkûl çi ye? Keşkûl ew e ku cure ava tişt wextê ku mirov têken ava tiştekî da ew dibe keşkûl. Yani cure şeirên ava şairan wextê ku mirov di defterekî de berhev dike û navê wî danîne keşkûl. Keşkûlê berdestê me hene ku 500-600 rûpelin. Şeirên bi dehan heta bîstan şairên me klasîk ê kevin tê de hene. Ev fayda wî çi ye? Yek fayda wî tenê em dikarin bêjin û misal jî ez dikarim bidim divî warê de heya 30-40 sal berê niha her kesê yani gelek kesan em bêjin herkes em nebêjin gelek kesan texmîn dikirin bawer dikirin ku û Ehmedê Xanî tinê berhemeke wekî memûzînê afrandiye. Kesê nedgot ku dîwaneke Ehmedê Xanî heye. Lê di nav zaman da di saya wan keşkûlê wiha di saya wan destnivîsan îro em dikarin bêjin dîwanek pêk hatiye yani dîwanek ku Ehmedê Xanî ji dervê memûzînê dîwanek jî nivîsandiye. Yani van 30-40 salan da bi dehan heta
45 شعرên Ehmedê Xanî di destxetên ku em li ser setkirin ew keşkûrên ku em behs dikin diwan da hatine dîtin û di saya van destnivîs keşkûran da dîwana Ehmedê Xanî pêk hatiye. Em tinê Ehmedê Xanî Birêz Ehmedê Xanî mîsal didin. Bi dehan ew ê me hene şairên me hene ku di saya van destxet keşkûran da berhemê wan em bêjin hatine dîtin û ev bêguman nehewce ku ez bêjim ji bo dîroka edebiyata Kurdî tişteke gelek hêja ye gelek pîroz e. Mamoste em dikarin bêjin keşkûlê bişibînin deftera rojane. Belê wek defter her tiştekî ku dibihîse têda dinivîsîne. Belê defter e wek deftereke wek not defterî ku deftera notê lê ew deftera notê ne ku em bêjin tiştê wiha rojane têda hatine nivîsandin. Zêdetir ji bo em bêjin kesekî ji xwe razî biye ji xwe hezker biye û defterek ji xwe re ew em bêjin bi dest xistiye û di wextê cemaetekî de dîwanekî de rûniştine em bêjin wextekî ku ev televîzyon, radyo falan tiştê wisa tune bûne. Dîwan hebûne, dîwanan da jî bi piranî em bêjin dîwanê aliman da behsa şe'ran biye, behsa edebiyatê biye, behsa tiştê din bûye. Wextê ku şe'rekî em bêjin ku xweşa wî çû hatiye gotin yan bi nivîskî cihekî bi dest xistiye rabiye yan bi xwe nivîsandiye di defterê da yan jî bi hinekan de nivîsandin û em ji vê re keşkûl dibêjin. û anha ji van keşkûlan hev cild ku Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî berhevkirine li ber destê me ne eger temenê me eger evrê me têrê bike sîvîdarim ez wê jî bikim Latînî û ê ku soranî ne taqeta me heye soranî çünkü Guranî jî têde hene. Em wan wergerînin û bikene kurmancî û pêşkêşê berdestê kesên ku li ser edebiyatê, li ser dîrokê, li ser em bêjin destxetan li ser diwan warê wiha da lêkolîniyan heye jî îstîfade bikin. Belê. Belê em bi hêviya temenek dirêj dikin ji bo te mamoste. Nebê? Migo hêviya temenekî dirêj dikin ji bo te. Gelek spas. Walahi elê em hêdî pêş da çi eger hêvîdarim em ew bikin yani. Em wan jî bikene Latînî kêma sî bine Latînî û em bêjin kesê ku astenga wan di xwendina alfabeya Erebî da alfabeya Erebî ez nav ew de biqartînim hebe jî îstîfade bikin. Belê programa me ya îro û du destnivîsin hebe em ê pêşkêş bikin li ser wan bisekinin û keşkûleke lê serê her tiştê da ku me di bernameya xwe ya destpêkê da gotibû em ê di her bernameyê da destpêka bernameyê da qasê 5-10 deqiqan ew destxetên ew medreseyên ku ev destxet têde hatine nivîsandin û bi em bêjin cilda ewil ji herfa Ayê dest pê bikin yani herfa elifê dest pê bikin heta herfa dawî û pêşkêş bikin. Me bûyî avayê gotibû bûyî avayê eca îro jî em ê behsa ew ê bikin behsa herfa yani tîpa elifê tîpa Ayê a cilda duduyan yani ka divê cilda duduyan da kîjan destxet di kîjan salê da di kîjan medreseyê da hatiye nivîsandin. Me evî jî gotibû yani mebest ji vê lîsteyê ev lîsteya navê medreseyên ku ew destxet têde hatine nivîsandin mebest çend mebest jî hene yek ew ku ew navên medreseyan di vir da derbas dibe ew kesê ku bixwazin em bêjin lîseke rê ku pêk ê medreseyan li gora alfabetîk ew bikin binivîsin dikarin ji vî îstîfade bikin
دودیان تشتکدن دنیشانیمه که لکردستانی جالی سیداین کردان و جالی مدرسه کسی کود مدرسه دا پرورده بونه yani جکیجی سالی به دست بید کرده هم بجن هم کتاب درسی هم کتابین کو آلی کاروانین کتابین درسی نه نویساندنه جبر کو من گوتم کو yani medrese dü vazife liser hebune hem çapxane bune hem jivaşaxane bune çapxane bune jber ku çapxane viçaxê tune bûye bi dest nivîsandine weşaxane bune jber ku weşandine ewan kitêbên ku ber destê wan bûne em bêjin dersên rêzê da yan jî alî karvanên kitêbên dersê ewan zêde kirine yani bûyawê me gotibû Veja îro cardin herfa elifê em dest pê dikin yani herfa elifê teqabilê çend tîpên çend herfên latînî dike em wî jî geleke bêjin hem aye hem eye hem êye heta hinek î jî têde heye û em geleke wî îzahatî jî bêjin îca ewa me ewil îro şirûveya Mele Muhammed Şeranişi. Şeraniş em zanin ku ciyekî gelek navodenge li ser istiareye û Qasım Namward yani kesekî navê Qasım Namward di sala 1628 da di medreseya Ekilê da venivîsiye yani li ber kitêbekî nivîsandiye. Yani li du ew jî em dixwazim bêjim du terim em ê bikarbînin yek benivîsîne yek jî benivîsar e. Yani ew nivîsa li ber nivîsek tê nivîsandin em jê re benivîs ez dibêjim yani eger pêşniyar hebin kesê ku ser ziman eleqedar dibin dikarin pêşniyar ew nivîsa ku li ber nivîsekê hatiye nivîsandin ez jê re benivîs dibêjim ew kesê ku wê nivîsandiye jî ez jê re benivîser dibêjim. Yani eğer peşyar hemen em dikarin ew bikin. Vêca medrese Ekilê bu seyda dibêjî ku Ekil ihtimala belki yani yan Egil yan Elih yan navekî wiha bibe yani piçek şik ser ew heye. Belê ewa ducan cardin şirûveya qasîda Bordiye ye. Em nakene nav detayê ew ê yani naveroka ew çünkü bi hezaran destxetin em bername me dest nade ku em behsa ew bikin naverok em tinê em ê navê ewan bêjin navê destxet mamoste li vir em ewkek jî bikin qesîde çi ye pêşî em behsa wî jî bikin çünkü ew ê zav derbas be di nav gotinê me da belê qesîde yani ewa xezela dirêj e hinek kes dibêjin wextê ku şêrek ji sêzde yan çarde em beytan dirêjtir be dibe qesîde ya hindekî dibêjin 15-16 yani 15-16 beytan dirêjtir be jê re qesîde tê gotin yani ew jî xezela lê dirêj e yani em bêjin hinek dibêjin sêzde çarde beyt bidibe qesîde hinek dibêjin 15-16 yani divî evê da divî warî da ewek tune yani li hev hatinek tune belê yani qesîde ew êca ewa me dudiyan Abdullah Kurê Yunus li Wanê di medrese İskenderiyeyê da nivîsandiye min pirs kir bi rastî li Wanê medrese İskenderiyeyê yani anha nemaye yani eger mabişî yani medreseyek wisa hebiye ve hebiye belê ew jî di sala ew da di sala 1795 da nivîsandiye ew yani ewa şiroveya ew qasîda Bordiyeyê belê ev kitêb dibe berhema Süleymanê Xanî ye Süleymanê Xanî êca Süleymanê Xanî jî dibe li bajarê Xoşebê vê berhemê nivîsandiye
Eca ev mesela xanî ez dixwazim li vir çend gotinan bêjim. Em dizanin kesê ku lêkolîn li ser birêz Seydayê Ehmedê Xanî kirine dibêjin ku ew ji wextê ku ji Cûlemêrgê sala 15 da ji Cûlemêrgê hatine li cihekî Zêrînak navî Zêrînak ciheke nêzîkî Xoşebê wî wextê kelha wî hebiye cihekî ew biye yani ez bawerim belkî heta bingehê mîreka Xoşebê cihek jî li wir biye hatine li wir bicihbûne ja ihtimal e ku hinek kesê ji malbata pişta yani em bêje pişta çûne evê pişta çûne bazî lê zanî بله babkalî niha jî mexbera wan li ew ye li gundê Zêrînakê ye û em naxwazin dirêj behsa vê ew ê bikin ca ev kesê han jî ku navî Silêmanê Xanî ye û ji Xoşebê ihtimale mezin belkî ji malbata Xanî be aniha jî em bêjin em dibînin ku gelek kes ji Başqede ji Xoşebê ji Gulpinar heta em bêjin Kavaşê hinek malbat hene ku xwe em bêjin nifşî ew ê dihesibînin خانیه belê em dirêj nekin evî yani ev dikarî kesekî ji malbata Ehmedê Xanî be yeka din şirûveya Ehmedê kurê Heyder e li ser Qul Ehmed e Qul Ehmed şaireke û îca li ser wê em bêjin ev destxeta han û ew e em bêjin şirûveyek nivîsandiye îca tiştek din ez li vir antê parantîz dema xuya kirin yani bi hezaran destxetin Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî tenê lîsteya wan çêkiriye hinek destxetene 600-700 ropelin yek wextê ku mirov hemû çap bike dibe bi sedan cilt yani ji taqetê derdkeve ji ber wê ew ê vê metûdê bijartike tenê navê wan destxetan îca ew kesê em bêjin ku bixwazin lêkolînê bikin bixwazin û dikarin xwe bihêne Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî belkî aniha ew destnivîsên kitêbxaneyên ku li Bexdayê ne yan li Koyê ne li Silêmaniyê ne ev destxet belkî gelek ji wan bi dest nekevin lê bi wasita Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî dikarin ji wan destxetan îstîfade مامۆستا tiştekî din dixwazim bînerê me pê bizanin di nav destxeta de ya jî ew destxet behsa hemî beşên jiyanê dike belê dikarim wisa bêjin belê belê hene hemû her di her walî de hene belê belê zêdetir mecara din jî gotibû em ê ew bikin yani bernameyê bê de em ê pêşkeş bikin mesela hinek kes rabûne em bêjin bûyeran nivîsandine belê dîroka wan tarîxa wan nivîsandine filan jê qewmî ne wek lîste em bêjin çêkirine em bêjin ev kêrê dêrok nivîsan tê em bêjin destê me de destxet hene ku behsa jiyana şairan dikin ku heta niha li Tirkiyê behsa wan nehatiye kirin behsa şeirê wan nehatiye kirin em bêjin wextê ku em tiştekî wiha pêşkeş bikin ew kesê ku li ser dîroka edebiyata Kurdî dixebitin yan jî em bêjin kesên dîroka navdarên Kurd dixebitin dikarin çi bikin dikarin ji wê îstîfade bikin danî mebesta wê ew e li vir belê em van dide dirêj nekin em ew bikin îca destxetekî din jî dibe şirûveya Abdullayê kurê Heyder e li ser Lariye Hesen Bayazîdî yê kurê Mehmûdê kurê Mustafa li bajarê Erbîlê di sala 1823 da ew kiriye li ber destê Mela Ebûbekir Efendî ew Mela Ebûbekir Efendî jî gelek meşhûr e melayê kiçik jê ra dibêjin ew kesê ku di medreseyan da perwerde bûne baş zanin melayê kiçik Seydayê Mela Yekî melekî Seydayê Mela Seydayê belê Seydayê ew em xelet nebêjin melayê kiçik ku gelek Ebûbekir Efendî yani Seydayê Mela Ebûbekir Efendî ku navekî wînê ew jî melayê kiçik e yani melayê biçûk
و کسی کو مدرسه دا پرورده دیتنه زانین یعنی آگاداری آن کسی باشه یک کاتن شروع عبدالله کوری حیدر لسر لاریه جاردن او جی 1912 ده بچک نوتره و بوی آوای او اما دوام دکت چه و مدرسه او جید مدرسه اویدا مدرسه تالی شده هاتیه نویساندن و اینجا دستخطك ما آدنجي عبد الرحمن كري مولانا ملا إسحاق يعني سيدا قلت لك ممكن أكو ملا إسحاق به لهوليري لمدرسة هوليري نويستاندي أفجي بشك تاريخاوي أوا زيدا نوا وجاد لقندي إيراني قلت سيدا قلت احتمال أكو هيران به يعني واللور هات يعني بيصادر يعني حرف ألف إذا كنت تشتي أم بحث بكم بكرتي أمن أم في زيادة بله كرم أم بين أوي بين داس خطر سيداي محمد علي قرار داغيد بي أز رجعك شوم أو بعضاي أو داس خطك و أو كتاب خالية نابي صدام أو كنا شو ملور من أوكر من دسختك ديت من لينري دسختك بالا مكيشة اللي بفارسي بالنابي فارسي دا يعني الرسالة بالفارسية يعني بنابي كو هاتيا قيد كرن لی اوی نویسکاری آمده کاروی وقت لمن غریب نهات نبی ملا محمد الملقب بابن الحاج هو هناك معلومات معك وكي عالمك كل جايه من داخازوي اويكر مراح كلمة داخازوي دسختي كو دبن رقمه كده او كيرو هاتبو قيد كيرن دبي دماكو من vekir li nabaroka wî nêrî min dît ku Kurd ye. Kurdiye ew ê dibin lîsteya navê Farsî da em bêjin hatiye qeydkirin. Ya divê xusûsî da jî ez dixwazim çend bi Kurd wanê çend gotiran bêjim. Ev bûyera ku birêz Seydayê Mehmed Alî Qeredaxî lê rasatiye di dîroka Kurdan da ne tiştekî nû ye, ne bûyereke nû ye. Ez bi xwe dizanim ku bi dehan bûyerên wiha qewmîne em bêjin di kitêbxaneyên Osmaniyan da, kitêbxaneyên Farisan da, kitêbxaneyên Ereban da ew berhemên ku ji aliyê Seydayên Kurdan ve alimên Kurdan ve hatine amadekirin yan jî li ber destxeteke din, li ber yan kitêbeke din hatine nivîsandin. Wextê qeyd kirine eger îmhal nekiribin jî em bêjin biçek belkî merhemet lê bi awayekî din xwestine îmha bikin. Ne bi navê Kurdî, bi navê em bêjin yan Farsî yan Erebî qeyd kirine. Bêguman ev jî ew kesên ku em bêjin li ser van destxetan bixwazin lêkolînê bikin, bixwazin destxetên ji aliyê zana alim melayê Kurdan ve ku hatine amadekirin ku li ser mijarên cuda cuda ê Kurdî ne çiqas zehmetî dide ew kesên ku li ser mijarê wiha lêkolînê dikin. Yani düşüna ku em bêjin qarta ku ew qarta ku ew berhem em bêjin dibin navê qartê de ku hatiye qeyd kirin. Düşüna ku mirû li qartan binêre mirû mecbûr e em bêjin bi hezaran destxet û hemî lib û lib û em bêjin dibin çemra derbasike bizanin ka kîjan aîdê Kurdan e. Ev jî karê lêkolînera gerek. Ev jî bi coreke din bi awayekî din jenosîd e birastî. Ez wisa ev jî jenosîd e. Yani wextê ku tu bixwazî malê milletekî em bêjin berhemê ku ji aliyê alimên
ملتکی و هاتنا آمده کرن بوی آوای دبن ناوی دن دا دبن ناوی کو ام بیجن نوارو کان پیدا کردن نوارو کان گله زحمت به د کتابخانه دا قید بکی اف جی جورک دن ا چیه ا جنوسیده بله دبی من وقت کولینری او يعني كرديه ودسختك صد حفتي شش صد حفتي شش بيت شعر تدهنه بله حفتي شش يعني برهما يكي ده يعني اف دسخت بيج برهمن اساس بريك او بكن يعني belki بالسراغاده دبي ملينيرك واف برهم بيج اف دسخت دبي دسخت ده بيج برهمنه دبرهما يكي ده دبي ملينيرك صد حفتي شش بيت شعر هنا صد حفتي شش اجا شيء برهم عقيدة كردية عقيدة يعني عقيدة نزاني كو جارب بيشي كو قاسي أزانم برز أحمد خاني نويساندية وبكرت بالشعر أفجي عيني أو منظومة يعني بالشعر صد حفتي شش بيته اجا tabii اوتكا يعني دريج بحثا اوتكا بحثا ام بيجن كاسينكو في نويساندنا بحثا واندكا وبشتاجي او كاسينكو لسيرفي اوي لسيرفي دو كاس لسيرفي اوي خابتنا لسيرفي عقيدة خابتنا ويكي مع اوي الشيخ معروف كوري الشيخ محمد سياغويزية يكجي و ديانجي سيداي اوي سيداي حاجي الحرمين حاجي شيخ الشمعي بناخوي بانية يعني خلقي بانية اوان هر دوكان لسر في عقيدة هم بيجين خبات تكرنا حتى سيداي اوي سيداي شيخ محمد سياغوزي معروف يعني شيخ محمود سياغوزي لسر زيدا كريا لسر زيدا كرناوي او تشكو لسر زيدا كريا بإشارات دايا نشان يعني دوی وقت دا ام بجن 300 سال یا 500 سال برینها تشتکی وها زو نهات یدیتن لما علمکی هجاب یکو تشتکو ام بجن او کسی کو وی نویسان دیه جه کو ویل سازیده کریه ام بجن جدا بکه به قلم اصور و او تشتکو زیده کریه دایانیشان ويجا ام دريج بحثا اوي لكن يعني عقيده اويه تقارن ام بيجن وها كانت بيتان جي بخونن يعني بالصورانيه دي كرمانجي قالك نسكي كرمانجي يمرو قالك حتى وبكا جي فهمك يعني كتكي كرمانجي اخف قالك راحت قال جي فهمك دبي أول استدابة ناوي لله ظاني أتشتي ديني نشوى بس حمد وثناء الحمد لله أو جار صلوات بالسر مصطفى هم آل أصحاب أرباب صفا يعني بيو أبوي دوام تكتشي إجا بشترا الداوية دا أو دكا يعني باسني سيدة ملا عبد الرحمن بيجوني ده اجبركو او كتاكو ام بيجن ايكو ام بيجن فيكو نويسانديا و اجاب دبي اوي دا دبي باسني دا تشتي بالكيش نويسانديا يعني تشتي هذه بالكيش اوكو بحثا دازدا علمان كريا د اوي دا د شعر خدا يك حمي او كريا يعني دايا خويا كرين يعني باسني ملا عبد الرحمن بيجوني وقت ده دبي
خصوص علامه دور زمانه بنجوین لقب ملاء رحمانه يعني او لقب بنجوینی دبیجه دبی جامع علوم متنوعه شامل اصول متشرعه بجا عربي زيادة تدايه اجا تسر اوي تسر ورع دینداری مشهوری عامه ماهر شرع و علم کلامه yani şer'u kelam ku em bêjin ji wan 12 ilmanin li vir behske û cardin di domîne dibe sarf û belage û beyan û hikmet lugat û tefsîr û hedîs û heyet navê ewan in navê wan 12 ilma ku têda nehû me'nayê hedî û usul بديع أصول منطق تجويد طب دفع معلول وجفر جغرافي زيان زيا أو باشنات يخواندن أسترلاب وأسترلاب فرائد وعروض هم علم حساب yani büyük havayı en bizim başta şehre xodavatik ku deme ev seydaya evi yani mebestay ev dibi ev seydaya mela Abdurrahman'ı en bizim evi pencvini divan dazda ilmanda avukat mahir biye o mebesta sereke jivi eve yani verjem tkarın mamstal verjem tkarın bejen ku divan medresanda ev 12 ilim bi taybeti hatına خواندن و پرورده کرد. بله راسته. جا برهما دودیان بیتül حشته yani beyteke binavi بیتül حشریه و اوجی جالی شوقی کسی ناوی شوقی و کو بناوی عبازده یعنی ابزاده کو برود کار بخونه وی او کریه نویساندیه و سیداد بیچ کمی فی اوه و برهمه او کریه یعنی یو چاپی آماده کریه حتی چاپ کرد. بله. و اوجی هنک او حیاتی دا ام بیچ وقت شعر ام بیچ داویاوی تنه هم تکارم بخونن باقی همو حیران رسول احمد دبی دعوت قبول سرخوش دبن ehli melul dahil dibin li cenneti dahil dibin be emri gafur derhal dike şevqi surur şiir u gazel şükri şekur şadi liba ümmeti yani bu havayı ebecin berhemat diyor ki bu havaya berhemek edin jihaya kuma godu 5 berhemen diviyeveda beli avci tezkeretül avam ji Jali Seyda'yı Mele Mahmud-i Sivçi ve embecin hatiye amade kirin. Cardın Seyda ku viji jevera, çapera amade kiriye. Emetini bahs bikinden direçler nasıl kirin? Berhama çaranji akide Kurdiye ya Pakşan. Yani emzanım ku mesela Pakşan nüvisandın yani Nesr nüvisandın Dınav millet andan gelek direng despet kiriye. ev akideye han nişaneke ku Dınav Kurdan daji em bejin Dınav Ravşen bir kesin ku li kuliner li ser Pakşana Kurdi Nesra Kurdi ku li kulin dikirin qanaata wana ew ku em bejin Pakşana awil a destpêkî ku bu Kurdî hatiye nivîsandin yani bu Kurdî vakti edbêjim mebestan bi çar lehçeyan mebestan bi çar lehçeye jî xebata Mele Mehmudê Bazidî ew jî di sala 1856 da li ev ewahan ev eqîdeye han a ku bi Pakşan hatiye nivîsandin vê iddiayê ew dike pûç dike ji ber ku qasê ku li vir ew kiriye takriben 200 sal beriyan ha yani 35 sal beriya Mele Mehmudê Bazidî ev berhem hatiye nivîsandin
ev jî ji bo kesên ku diwarê nesra Kurdî da pexşana Kurdî da lêkolînê dikin ji bo wan gelek giring e. مامۆستا بتکارن هەنێکی ئەو کێ yani معنا پەخشانê hinekî firêtir behs bikin. Pexşan nesre yani wek ku Tirkî bêjin du jazî. Yani ne şiir. Nesir yani. Yani nivîsên bi nesir ku hatine nivîsandin ji wan re pexşan dibêjin. Ewa pêncan jî ev kitêb jî Mehdîname ye. Yani Mehdîname ev kitêbê han Kurdî ne ew yani ev bêjin ne Erebî Farsî ne. Ew jî ji alî İbnül Hecve hatiye nivîsandin. Dibe min evê di sala 1975 da ji çapêra amade kir û Kurê Zanyarê Kurd yani Akademiya Zanistî a Kurd Başûrê Kurdistanê em nakenin nav firehî behsa wî ji aliyê Kurê Zanyarê Kurd ve di sala 1975 da divê hatiye û kirin hatiye çap kirin. Yani destxeta ew be pênc berhem têda bûn ez jî me bi Kurdî karî em behez bikin. Tiştekî ewkek din jî dixwazim bînerê me bira hinekî serê wan ewktir be Mehdîname yanî çi? Mehdî em zanin ku di gora baweriya wê dibên ku Mehdî tê rabin û nizanim dünya nexweş dibe pişta Mehdî radibe û em bêjin her der dibe biheşt her der dibe ew em zanin yani wek ku em bêjin dirêj yani hewa yani merib kare bêje hewarekî ku li gor bercewendiyê mirov ye. Belê wek tiştek wisa belê. Îja ev destxeta ewil ev bû. Yani em dibînin ku destxetek çend ropel dikare jê derkeve. Yani em eger hemû bidin ser hev nêzîkî belkî dibe 700-800 belkî zêdetir jî ropel. Îja destxeta dudiyan ku îro carbin em ê pêşkêş bikin ew e li ser hînkirina zimanê Erebî bi Kurdî ye. Îja li vir li ser zarfê yani hoker yani navekî din bi adverb çekiniye. Yani ew da di Erebî da hoker di Kurdî da hoker çine û biyawayê yani piçek giran e test ez naxwazim ew bikim yani em bêjin kesê ku mesela gramatîkê da ku em bêjin ewekî wan tune be em bêjin mereqekî wan ya xebatekî wan yani xwendina tekstê li ser ew jî li ser kaxizê jî ku me amade kiriye bi kurmancî bi rastî ew e piçek giran e. Yani bi Kurdî em vê dikarin bêjin ku ev teksta han yani ev destxeta han li ser hokerê ye hoker yani adverb yani zarf ku em bêjin Tirkî ku niha navî danîne belirteç û ji berî em tinê em bêjin ew kesê ku li ser ew ê ku dixebitin ser ziman dixebitin em bêjin dîroka em bêjin gramatîkê ku dixebitin dikarin em bêjin ji destxetekî wiha çi bikin jê îstifade bikin yani. Xwe mebesta me jî me serî da gotibû ku mebesta bername me jî ew e ku em materyal em tiştê ku berdestê me hene em bêjin agahdarî li ser wan bi Kurdî jî ve bidin kesên ku dixwazin di vî warê da em bêjin xebatekî bikin çi bikin ji van ewan ji van destxetan em bêjin îstifade bikin. Yani bi berrekî li pêşiya wan ku bizanbin ka çi bikin. Belê. Tinê yek hevûk yani yek paragraf ez dixwazim ew bikim yani min kurmancîya wî çêkiriye yani çawan ew kiriye çawan em bêjin dest pê kiriye. Tu bizan min zêde ew jî yani wek kurmancî yani ew divê min zêde dest ew jî nedeye yani em bêjin hinek hevû hinek ewan hinek pêjeyan belkî min gotine sadeyî û ku bê fehmkirin ew kiriye nivîsandiye. Divê tu bizan hingê eşya yani
İdina öyle dünyaya da hene yani hangi eşya kudu dünyada hene بله zarfın yani hokerin adverbin zanim بله yanji gayri zarfın yani gayri hokerin abi avay ders bekliyor. Yani hacit diştin dünyayı لسروی عرضه هنه یان هوکرن یان جی نه هوکرن یعنی در زمان عربی دا هوکر دبه جوره یک object yani serve bikurdی بله yani bu havaya devam diket şey yani vakku mukun em bejin kesik brasi ku ser gramatik ser grameri em bejin xabataki wan tunebi em livir em bejin bixununji belki بالوان نکشینه بله بالله کشید اما تنی ام بی آگاهداری کرد ام بیشن او دکیل بی دست خطی ام بیشن پیشکش يعني دستخط بگشتی لسر فلسفه بله لسر گرامریه بله گرامر کردیه اجا ام بینه امی ایرو کشکولک یو بکن کشکولک بحثا کشکولک بکن ev keşkul Darülsalam lil-Mehtutat yani ev besxetin ku ev kitapxane teda hatne berhevkirin yani بله vakti Saddam da navi dayine ev kitapxane Saddam dibir rakama 30,930 andaya u keşkuleke em bejin Kürdiye u keşkulek bir Seyda'yı Mehmet Ali Karadağ'ı gutiye keşkuleke gelek kejaya Ali du kesan ve hatta se kesan Seyda dibeci hatiye ve nivisin yani hatiye nivisandın dibe yek Muhammed Salih navi keseki navi xan nivisan diye keseki navi Muhammed Salih şehrin ku dvedanın ev ناوی شاعران جمعین ها بیجن یعنی شعر کیجان شاعر دوی کشکول دهنه به بحثایی جی بکن دبی گل لک بریک و پیکو کریه نویسان دیه حتی دبی yani اوقاس هور گریل سر سکینیه رابیه زیر زبر کریه ام بیجن نویسا خواه yani زیر زبر چیه ام بیجن harfi bidenk yani o noktalama çiz yarat bejin. بله Danyeser ku em bejin kesik ku pişti ben ev tişti ku win visandına ya rast bixunin. Çünkü ev rast nevisina Kurdi ya ku iro heye ku harfin dengin bidenk tedahane haya 5-6 sal beriyan hacı qatik ku ez zanım eğer ez şaş bejin bila biner heyecan kusuruna neren de 200 sal beri nazqa qat tunabiye yani piştra bitayeti peşi sorani da ku dest bekirin u kurmancı yani bejin servi şupe meşan şeki gele keja jibu xwandina alfabe arabi rast şeki gele keja bi u imkana ku şaş xwandini jurte radke kesi ku can ku cardın dibi keşkul eden Nivîsandiye dibi keseki navi Ömer Erbiliye u ev keşkula han seyda dibi 180 rupele 180 rupele evica bahse evet ki yani yani şehrin kijan şairi dibi keşkul edene beriyavi em tiştekî dî jî bêjin dibe xuyê xwedanê keşkulê nekevşe lê dibe kesekî navî wî em xelet nebêjin Abdurrahman ez bawerim em ew şaşekî Abdurrahman Bayadî belê kesekî navî Abdurrahman çend cihan muhur li evê xisiye
مهر سر کشکوله مهر خاله خصیه کشکوله دا بحث نایکن او کشکول آکیه لدبیج بو کو وی کسی بفی ناوی مهر چند جهان مهر لوی کشکوله دایه من جی ناوی دانی کشکول عبدالرحمن بله بمناسبت کو او يعني بيجي مهر کو چند جهان لدایه ویجا امی بحثاوی بکن که ناوروکا ویدا شعرین کیجان شعری هبونه اجا ام بریا نوان بیجن اوی کو وکی کو من بحث کر او کسی کل سر دیروکا ادبیاتا کردی او کسی کل سر ناودارین کرد دخبتن ev navihan çıkaz mühim yani çıkaz geringin yani burası kıymet avan mrun ne kadar bir o şehrin van kesan jiyan bejin dve keşkule dahaya yani ihtimalle gellek jivan şehran hayanha tüccinat bine başandın o ev yani bu edebiyata kurdi burası bu diroka edebiyata kurdi hazine ki jiyan bejin mühimtire geringtire böyle zebuni yani demek dediğin ku şaraki Kürt hebye nazna ve zebuni embejin şehir nevisan diye. Böyle. Yekedin Mirza Şef'i yekedin Ahmet Kure yek Melevelekhane adın Tali'iye yekedin Mehmuriye ev gelek juan navi evin navin ku mexlesin ku de şiire de bu karanine yani ev naznavi ku de şiire de bu karanine evin yeki veli divane şiareki bina buden ye lehçe goraniye ye gorana yani elbam jiye hani min avan kiriye min latinize avan kiriye o daire dahtakirin yani Ali kesin goranizan ve daire dahtakirin elbam ye Kürdiye ev Kürdi gerek meşhure malbata babane o se devran Ali Jaya şareke gerek bina bu denge yek Rancuriye ev tev naznavın Nali şu em herkes zanı o Faka Abdullah'a yek yani şehrin Faka Abdullah diye keşkule dahe edin yekenavi Aliye avcunada edin Şeyh Rıza Talabani ku em tev belki gerekes ku navi o gerek Cacil İstanbul emayalı em bejin ducar neski 10 salan vandaramaya yek Fünuniye edin Xane Qubadi jiyam zanın ku gorani şarekiye ve Besaraniye yek Mevlevi gerek mühime burası min divanavi divanavi evkiriye min amadet kiriye مدايا داخته كرينجي ونزكي 1200 يعني وقت كتب 1500 روبال دبه زويدارم demek ki Kurda او yani bikeme berdesi kurmancı ahivan ama Mevlevi gelek şareki meşhure girince burası yani mürut karı çend programan çend bername yani ser Mevlevi amade bike hem vak şahsiyet gerek mühim ya vak şahsiyet yani em bejin musabiye liba em bejin mirin erdelan liban em bejin berprasyarin devleta em bejin vakti devra kaçari da kobiye hürmet ayı girtine yani reis hürmet şira girtine vakti problem ekşibiye jibu hala problemi Mevlevi şandına yani keseki netine em bejin şahareki bina buday vak şahsiyet ki gerek mazlum girin ki civata kurdi biye. Hacı şu em tev zanın ku Hacı Kadri kuye. O bir avay ev dike bir avay ev kesin ku şehre wan o dve ke keşkule dahiye
و بحثا کردی کریه و دبیجه بر همین چند شاعر فارسی جدایه لی بحثا ایوان نکریه یعنی شو جمعه جدیده نه جمعه لازم او کردینه بله ایجاد به دست بکاوی کشکولی کو هم بیجن شیخ حسین قاضی کو او داویه دا او کریه پرچشیرک نویساندیه بفي عوايه او نجبو خاطري شي حسين قاضي از ناخذم دور دريش سر يجيب سكنم شخصيتي هيجا محباده كتكي جلك هيجا نافدار عالمتي جلك مازنه بفي عوايه الى ام تخازم او شاعر اكون ويسانديه لبر بخوينم بينر هيجا بار بكم يا رسول الله دل جخم خستم معلول بإلة إسيانا جستم أو يعني بشك أم بيجي بالتشرف والإستجا بش بهر خم حجران شكستم پایه إسيانم جبل حد ويردن يا بيوا دريش ونويسان ديه وحتى داوية شوى وكشكورا كو إيرو أمي بحث بكين و جبر کو مهرا لسر ام بیجن ناوی کسی کو مهرا خود لسر دانیه ناوی عبدالرحمن بویه سیدای محمد علی قرداغی ناوی کشکولی کریه کشکولا عبدالرحمن من ایرو و تشتی کو امی لسر بسکنن و اف خاصه هیویدارم کو دبر رمت کتنده ام بکاربن لسان هناك تشدن بساكن اجا برساك تشتكى سرسرا بري قالك سباس مالي ابا ام بنرن كا اگر تبني يجي برس يجي تشتكيها بن بنران كو بنورن سر اكران ام كيف خوش بن بله انا لي جورد بيجن تشتكي تنا ها باشا ام جي بيجن قالك سباس بنرات كم كو ساعتك يبمرانه هیوید کن جوی پیدا به پرسو و تبنیه خواه بمرابن دیم زیده ترکی خوش بن برای زیافجی ام جارکی دن سپاسی تدکن و سپاسی میوانداریات تدکن و ناسینن کتل سر ادبیات ویجه کردی و دیروکا مدرسه دامه ام جارک دن سپاس تکن و اگر هبه گوتنی خواه داویه بیجه امی نبو بله گلک سپاس اجی گلک سپاس که بو چارپل بدیایی کو فرصتک در فتک و ها زما ام تشکو ما آمده کرده هم ببینرن هجارا از نابجم کو خباتک گلک گرینگه لی خباتک گلک مازن از نابجم لی ادی تشکی بیجم بلا بینرن هجا هیوی بن برنامه بیدا ما شعرک دست خطان دا پیدا کردیه شعرکی خلقی حکاریه حتی ها تجی ناوی درباز نبویه و سیده محمد علی قرداغی شعر ویجی قسمک وشان دیه داویدا هیوی بن امی بحثا از ناوی ویجی نابیجم امی بحثا شعره کی گلک مازن و کو حتی ها تو کسی ام بیجم بحث نکریه دسایا وان دست خطان دا کو دست کتیه امی بحثا بکن بحثا شدیجی بکن گلک سپاس و شب باش و ریز و حرمت جبو بینرین هجا بله ام سپاس هوالن پشت اکران جیت کن که خدمت کرنه حتی ها و هر ها جارک سپاس بشتاران بینران دکن مالوا آوا لهویا مبن 2 هفته شون دا مگو هفته پیش 2 هفته جارک می برنامه خواهد چه بکن دیسا دا عینی ساعتی دا عینی روژی دا لهویا مبن و بمنن خیر و خوشیه دا حتی جارکی دن امی هفته بینین سپاس مالوا آوا سپاس